Niha gavek dîrokî din li pîşa me heye. Di meha çaran de konferansa yekrêzî û yek helwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ava bî, partiyên Kurdan di wir de nirînên xwe helwestê xwe kirin yek. Eva jî gavek pêrûz bî. Niha gavek din li pîşa me ye, gavek pêrûz din li pîşa me ye. Hew gava çi ye? Vê gava jî divê ku bi lez were avêtin. Hev gava divê ku leşkerên roj tev hêzê YPK, YPÇ tev hêzê qesede bibin û bibin yek artêş, yek hêz li Rojavayê Kurdistanê ji bo parêzandina Rojavayê Kurdistanê tevahî. Îcar na em bi hewcedariyê yek artêş in li Rojavayê Kurdistanê. Erê îcar wek çawa yek rêzî û yek helwesta Kurdan li Rojavayê Kurdistanê di nav partiyên Kurdan de çêbîn, niha divê ku di nav hêzên leşkerî ê Kurdan bi lez yekitbînik hêzî were avakirin yekitbînik leşkerî, artêş were çêkirin bi lez. Xêr e ji ber ku baran bi rêva î tê. Baranekê lê bike ê me giya şil bike. Heger berî ku baran lê bike em banîkî ji xwe re çênekin em ê bin wê baranê şil bibin. Îcar wê baniya jî yek artêş li Rojavayê Kurdistanê gerek were avakirin. Bilivin.